Em dixwazin ku dengê Amerîka zêde balê bikişînê ser cureyên werzîşê yên xordan dibin, çi yên gênca dibin, çi kesê ku di nêv vê civakê de eş dibe jiyan dike, dengê Amerîka balê bikişînê ser wê. Ser kesên hane mihtac bin, xizan bin ku zilm li wan dibe, ku di binê tinebûnê de ne, ku hatine ji ber tinebûnê hatine hilweşandine, ti tiştek, ti daxwaza xwe nemane xeyrê îşetê xwe bikin, yanî ji xizanê xwe ji xizanê derkevin. Yanî çi xwesta ku bi rengê zaravayê zimên tê de hebe, zaravayê çandê tê de hebe û her çitî hanî kevneşopî, tu çi xwest behsa kevneşopî jî bikî pir dewlemend e, em bi hêvî ne girîngî bidê dengbêjî çanda kurdan. Daxwaza me ji Dengê Amerîka bîtir raporên xwe li ser cîngehê û xwezaya vî bajarî bîtir ew bikin û bi riya hişyariyan bi raporên xwe hişyariyên li nav vî gelî de belav bikin ji bo ku menaxê vî bajarî baş bibe û parastina xwezayê were kirin. Wila em dixwazin bi nisbê li Deng Amerîka terkîzê li ser teshîlatê mewêd ji mutehidînan re bike û terkîzê li ser ino îdareyê mewcûd kanibe çi şiklî alîkarê mutehida bike xaseten va 10 salê çûyî û teqrîben 15 sal bûne jî mutehidîn daîmen fetrake edem istiqrar de îştibûn. Daxwaz û hêviyên me ji dengê Amerîka ku rolekê em bibêjin girîngiyekê bide biriya teqerîrên xwe çand û hunerê tiştên hunerî em bibêjin kesên berhemdar nifşên nû di aliyê şêwekariyê de em bibêjin. Te dît di vê derê de heye ku wext çaxê tu destekekê didî kesî jê re dibe enerjiyek taqekê ku heta ew ji ser xwe kar bike û bişixule. Dengê me bigê dengê Amerîka nû me yanî ahê me derxin nû yanî me ji vî ewê derxin yanî pir tişt hene em dikarin bikin bes em wanî ti kes nabîne yên dixwazin va tişta ewna bi me re alîkar bin ku em karin vê mewhibê xwe derxin.